Pênc partiyên ku xwekî Partiyên Kurdistanî pênasê dikin li Amedê, Konferansa Roja Aştiya Cîhanê û Pirsa Kurdistanê li dar xistin. Di konferansê de alên Kurdistanê hatin dalxandin û daxwaza çareseriyê hate kirin. Serok û rêveberên partiyên ku beşdarê konferansê bûn, yek bi yek gotarên xwe pêşkeş kirin. Serokê PDK Bakur Sertaç Bucak ji bo PKK banga agirbestê kir. Bucak bang li hukûmeta Tirkiyê jî kir ku pêvajoyekî nû bide dest pê kirin. Naha em dibînin ki bi vî awayî, yanî bi tundî, bi şerê çekdarî, yan jî alî dewletî zordariya pisgirêkî kurd hel nabe. Û welatê me li navî şerî de têk diçe. Ji bo wî yekî me bang kir ji bo PKK ku agirbesekî biregihîne û piştî ragihandina wî pêwîst e dewlet jî bersiva wî bide. Cîgirê Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê Pakî Qasim Ergün dazanîn ji bo çareseriyê divê hemû partiyên Kurdan ên Bakur di nava xwe de yekîtiyek ava bikin. Lazim e pêşî em bi xwe ên ku xwe Kurdistanî dibin, hêzên ku xwe Kurdistanî dibin, ew di nav xwe de dialogek çekin, berekî Kurdistanî çekin, kêmanî em dixwazin hemî Kurdistaniya agadar bikin ku ji bo em li hember vî şerî derin û ji bo em aşitîkî mayînde bînin Kurdistanê lazim e em pirsgirêka Kurd û Kurdistanê wan bidin zanîn. Beşdarên konferansê daxwazên xwe ji mikrofonên Orient News-era anîn ziman hemû beşdaran daxwaza aştî û aramiyê kirin. Gerek ser jî rawestin. Divê aştî di nava Kurda de pêk bê. Çi gerîla, çi pêşmerge, çi Kurdê, Bakur, Başûr, her çar perçan. Gere bigêvan heqê xwe ku aştî çêbe. Konferansa Aştiyê ji aliyê Partiya Azadiya Kurdistanê PAK, Hereketa Azadî, Partiya Sosyalist a Kurdistanê PSK, PDK Bakur û Partiya Kurdistanî PAKURT ve hat ele darxistin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.